جبو پیواجویا چارەسەریya Pirsa Kurd niha hemû çav li banga rêberêgirtiyê PKK Abdullah Öcalan'ın. Gelin Sayın Öcalan'ın kalıcı... Werin em hewla çareseriya mayînde ya Birêz Öcalan bi aştiyê bigihînin encamê. Werin em vê bangawaziyê weke derfeta nehîştina rûbirûbûnan bibînin. Werin em bi hevra ne Tirkiya rûbirûbûnê ya çareseriyê, ne ya tirsê ya aramiyê ava bikin. Huzurun Türkiye'sini hep birlikte inşa edelim diyoruz. Bangawaziyeke ku niha ji hemû wextî zêdetir alî bi hêvînek û Pirsa Kurd ji qonaxa şer û rûbirûbûnan ve guhêze qonaxa diyalog û aştiyê. Wekîlê serokê giştî AK Partiya ev kanala di bernameyeke televizyonî de got rewşa niha ji bo texmînê guncav e. Wate dikare bê texmînkirin ku dê banga çekdanînê bêkirin. Em jî li benda vê yekê ne. Bila zarokê dê heder nebin û çavkaniyên me vala neçin. Bila Tirkiyeyeke bê teror çêbibe. Gelek berdêl hatine dayîn. Lê PKK û hikûmeta Tirkiye li ser awayê banga Öcalan nakokin. Wezîrê Dadeyê Tirkiye çend roj berê got, li gorî yasayên Tirkiye nabe girtiyek peyameke xwe bi rêya vîdyoyê belav bike. Hevseroka Konseya Rêveberiya Kecekê Besê Hozat jî dibêje, divê teqez banga Öcalan bi vîdyo be û eger ne wiha be ti bandor û baweriya wê nabe. Kandil kendisine açıklama yapmış. Qandîlê bi xwe jî daxwînî daye. Em jî hêvî dikin ji bo ku bi tendurustir û zêdetir cihê baweriyê be bangawazî bidîmen be. Bangawaziyeke ku di meseleyeke wiha dîrokî de bêkirin, bi nêrîna min divê li gorî ciddiyeta wê formûlek jê re bêdîtin. Ez bawer dikim dê bêdîtin jî. Şanda Dem Partiyê roja sêşemê ji bo hevdîtina sêyema li Îmraliyê serî li Wezareta Dadiya Tirkiyê da. Tê pêşbînîkirin ku piştî wê hevdîtina Abdullah Öcalan banga çekdanînê li PKK bike. Roj nediyar e, lê li gorî berpirsên Dem Partiyê dawiya vê meheyan jî destpêka mehabê dê ji Îmraliyê bangawazî bêkirin. Ferdê Îsak, Roda.